çave, rojek nû li me hilat. Va şoreşa Kurdistan derket qonaxa felat. Şad be gelê Kurd şave, rojek nû li me hilat. Va şoreşa Kurdistan derket qonaxa felat. 19 Tîrmehê roja azadî, qada Rojava tev cejn û şadî. Em wekî miletê Rojava jî û wekî bi taybet wekî jin em vê mehê ji bo xwe em em giring dibînin û em vê mehê pîroz dikin. Bi taybet wekî jin meheke dîrokî ye, meheke berxwedanîke exlaqî ye, em bi bîr tînin û em pîroz dikin. Nozdehê Tîrmehê li Şoreşa Rojava de em pîroz dikin û rojeka miqedis e, herî rojeka giring e li cem me. Ji ber ku ji Kobanê dest pê kir, şoreş dest pê kir ji wê derê û em wê rojê jî em ji bîra nakin, em pîroz û bimbarek dikin li şervanê xwe, li şehîdê xwe, li serokê xwe, çi kesê însanê bindest û mezlûm û dawa şoreşê dike em li wan jî pîroz dikin û îro em pişta şervanê xwe ne, pişta hêza xwe ne û em ê hêza xwe qewîntir bikin û em ê bêhtir pêş de çin û em ê li pey şehîdê xwe bin û pey şoreşa xwe bin heta niqta xwîn ji laşê me me de heye. Rojek nû li me hêlan, wa şoreşa Kurdistan.